Êrişên bi dronan di van rojên dawê de em jî cidî vê meselê dişopînin, Tirkiye gelekî zêde kirine. Doh me behsa çi kiribû? Behsa bîlançoya êrişên bi dronan kiribû di sala 2022 de lê îro em ê behsa di vê mehê de behsa vê mehê bikin. Yanî di meha tebaxê, meha heştan de çend êrişên bi dronan ji aliyê Tirkiye ve li dijî Rojavayê Kurdistanê pêk hatine. Ji destpêka vê mehê ve yanî meha heştan Tirkiye neh caran bi dronan êrişî navçeyên cuda cuda yên baş Rojavayê Kurdistanê kiriye. Di wan êrişan de 13 kesan canê xwe ji dest dane, 14 kes jî birîndar bûne. Herî zêde êriş bi vî awahî bûne. Doh meselen Tirkiye bi dronekê gundê Mela Sibat, gundekî li Rojavayê Qamişloyê bomba baran kiribû. Di encamê de du şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û welatiyekî sivîl canê xwe ji dest dabû. Roja nehê vê mehê, meha tebaxê, meha heştan jî Tirkiye dîsa bi dronekê cihek li nêzîkî nexweşxaneya jiyan yan jî weke nexweşxaneya Covid 19 jê re dibêjin li nêzîkî sînorê Nisêbînê li Qamişlo bombabaran kir. Di encama bombabaranê de jî çar şervanên HSD şehîd bûbûn, sê kes jî birîndar bûbûn. Her wiha di vê êrişê de ziyanên madî jî bêguman çêbûbûn. Roja şeşê vê mehê jî droneke artêşa Tirkiyê otomobîlek li taxa Sînaa taxa pîşesaziyê ya li bajarê Qamişlo bombebaran kir. Di wê êrişê de destpêkê hatibû ragihandin ku çar kes şehîd bûne, sê kes sivîl in. Lê piştre Asayîşa Rêveberiya Xweser daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de got ku di wê êrişa bi dronê de serkirdeyê PJAK'ê Yusuf Mehmûd Rebbanî ku Kurdekî Rojhilatê Kurdistanê bû, şehîd bûye, canê xwe ji dest daye. Her wiha di wê êrişa li dijî taxa Sînaa li Qamişlo du kes jî birîndar bûn. Roja çarê vê mehê jî droneke Tirkiyê navenda bajarê Til Rifetê li navçeya Şehba a girêdayî Efrînê bombebaran kiribû. Neh welatiyên Kurd di nav de şeş zarok hebûn, birîndar bûbûn. Di wê êrişê de kes şehîd neketibû, lê zerar û ziyaneke madî ya gelekî mezin gihîştibû cihê ku hatibû bombebaran kirin. Roja sê vê mehê jî Tirkiye bi dronekê kesek li gundê Til Cuma Gundekî Aşûriyan e li rojavayê nahiya Til Temir bombebaran kir. Di encamê de jî wî kesî canê xwe ji dest da lê heta niha nasname yanî kesekî canê xwe ji dest daye heta şehîd bûye heta niha nasnameya kesê ku di wê bombebarana Tirkiyê de canê xwe ji dest daye şehîd bûye nasnameya wî nehatiye naskirin.